Nasnav, Zîn Amara, nav û paşnavê rast, Suad Cimo, cih û dîroka jidayikbûyînê, 1987, Kobanê, cih û dîroka şehadetê, 2019, Silûk. Zarokên çiyayê Nasî yê ku tav hiltînin di her gavên xwe de erd û esman dihejînin. Şoreşgerên welat di rûperên dîrokê de û her keliyên azadî de bi rihekê fedayane xwe dibexşînin gelê xwe û axa xwe. Hevrîzên Amara jî yek ji wan şoreşgeran bû ku berdêlên giranbuha gav avêtibû jiyana azad û bi wate. Di nava jiyana ku bi wate û heqetê mezin dike de dibe fermandarekê jin a xurt. Zîn Amara çîroka evîna bi wate xwedewenda ku şaxê xwe berdaye di nav kurahiya bin erdê. Li Kobanê çavê xwe li jiyanê vedike. Di nav malbatekî welatparêz de mezin dibe. Bi rêgez û sekna xwe ya jina azad di nava refên tekoşînê de weke fermandarekê pêşeng di destpêka Şoreşa Rojava de di rêxistinkirina YXK heya sazkirina YPJ dibe xwedîkedekî bêhempa. Navê min Zîn Kobanê 1987 li Kobanê hatime dinyê gundê Girik. 2002 tevlî bûme. Hedefa min jî tevlîbûna nava YPJ'ê de şoreşa ku dest pê kirî ked û emaka rêbertiya ku xwe sale dide bigirin zafer. Heva zînbekî ji Kobanê bû der. Wisa belkî zêde demekê dirêj em hevdû re neman. Ema belkî demekê kurt mam û rastî jî pir tiştê ku mirov bandor bike hebûn yanî yanî mesela destpêkê hevaltiya wê. Hevaltiya wê rastî jî yanî mirov pir însan dida bandorkirin. Dem û bîra ku demê însanekî nîqaş dikir rastî jî gerçe de donî ser xeta rêxistinê yanî mirov rastî jî bandor dibû yanî. Hevalek pir xweş bû rastî. Hom bi hêjana wê, hevaltiya wê, moralê wê rastî bi bi hevaltiya wê me re dikişand milê xwe bi hezkirina wê hevaltî rêxistin naskirin rastî hava zîn şexsiyetek rastî hom fedayî bû rastî û fedayî jî şehîd ket bi fedatiya xwe şehîd ket. Me re kanin bînin ser ziman hûn hava zîn hava tîmar eynî naskirina me dema em hatin Tugayê me nas kir bi hevdû re hûn beriya wê jî me hava zîn dîtibû li wir Tişrînê me wê dît. Tê bîra min 2012 bû min heval Zîn dît. Bi dîtina hevala Zîn û naskirina hevala Zîn ez dixwazim vê bêjim ku ez pir pê kêfxweş jî bûm ku min ew heval nas kir. Ji ber ku heyecana heval, hezkirina wê ya hevaltiyê, nîskatiyên wê germ yê hevaltiyê de mirov pir zêde ew nabe yanî pê dibêjî ya wisa hevaltiyê heval pê em pê biêşin û jê re hesiz bin mirov nikare bi vê rengî bîne ji ber ku seknekî heval rastî hebû, tevlîbûnekî heval hebû. Hevrêzên Amara di hemû pêngavên Şoreşa Rojava de cihê xwe digire. Kêlî bi kêlî di nava jiyanê de xwe û rêhevalên xwe. Bi birdozî û felsefeya Rêberê Gelan Rêber Apo perwerde dike. Bi sedan şervanên azadiyê bi birdoziya azadiyê pêş dixe û di heman demê de di warê leşkerî de jî ji bo doza azadiyê jinên şoreşger ava dike. Hevaltiya wê hom hezkirina wê bi hemî hevala re, bi alikariyê re, hevalê jin taybet, bi zolamekirinê wan bi zolame bi wan re dihîşt derbas bike, bi hezkirina xwe bi rêxistinê naskirin. Rastî hava zîn kedek wê heye milê em bêjin milê her hevalî de. Di milê her hevalî de û di milê her alanî de hûn dûr de kedek wê pir mezin taybet milê ê branşê di Rojava de yê ku branşê sîoqasê û sobotajê kedek wê pir mezin hebû û beriya wê jî hûn tevlîbûna wê ku karê ê ku wek gel ê gilemekirin Gel rakirin ser piya destpêka şoreş Rojava, heva zîn di wir de ciyê xwe jî girt û di wir de dema destpêkê jî zehmetî hat kişandin. Em bêjin çawa gel rêxistinê nas bike, çawa milet bide rêxistin kirin, ew di wir de yanî bike neke zolamekirin çêbû. Ama heva zîn di wir de hom fedekartî kir, hom Tevlîbûna a ku hava zîn bi karê xwe re, bi hêjana xwe re, bi bandorbûna xwe, bi henekê xwe, bi kenekê xwe, bi perwerda xwe rastî pir serkeftî bû. Heval Zîn jî endamekî yê vê şoreşê bû. Berpirsyartiyekî pir mezin li ser milê heval Zîn bû. Heval Zîn ew berpirsyartî hîs dikir. Ew berpirsyartî didît û bi wê berpirsyartiyê jî tev digeriya û nedixwast ku yek rojê jî di kar xebatê wêna de, di tevlîbûna wê yê jiyanê de, di têkiliyên wê rih û rihê hevaltiyê de, di asta jiyanê de nedixwast aslinde dibêjî ya gotinek werê ser ya jî kêmaniyekî çêbibe. Dixwast wê berpirsyartiya xwe hemû dibêjî ya çar çar pêk bîne. Elbete kêmanî di gelek mijara de derdikevin. Ew kêmanî jî bi tekoşînkirinê re vêna telafî dibe û hîn zêdetir mirov tekoşîna xwe xurttir dike. Heger ku îdayê mirov hebe, baweriya mirov hebe, îrada mirov xurt be wek jinekê, hele bi taybet weke kesayetên hevalazî, ez nabêjim ku îşte qet mirov nikare bigihêne serkeftinê, ez bi vî rengî asla nikarim binirxînim jî. Tam eksê wê na, bi vê bi vê sekna xwe serkeftin mirov dikare bi dest bixîne. Ji xwe Şoreşa Rojava jî bi vî rengî çû serî û gelek serkeftin jî me girtin destê xwe. Heval Zîn jî bi wê rihî tevdigerî, bi wê berpirsyartiyê tevdigerî, bi wê heyecanê tevdigeriya û seknekî heval yê giran hebû. Meselen girantiyekî îdeolojîk hebû, girantiyekî rêxistinî hebû. Fam dikir. Meselen meyze dikir, fam dikir, dişopand. Yanî rojana jiyankirin, teknîkî nîzkatî ya jî rûtînî jiyankirin ji xwe re asla qebûl nedikir. Ema seknekî çawa raber dikir? Yanî ez gerekê ji heq vê şoreşê derbikevim. Rêxistinê bawerî daye min, ez jî gereke li gor wê baweriyê tev bigerim. Heger ku ez li gor wê baweriyê tev negerim, ez nikarim serkeftinekî bi dest bixîm, ez nikarim xwe bigihînim wê armancê jî û nikarim xwe bigihînim wê serkeftina ku Rêbertî dixwaze. Bi saya felsefa Rêber Apo de her kesayetekî ku bikaribe hîn zêdetir tevlîbûna xwe xurt bike, heva zîn jî di vê astê de tevgerî, di vê astê de jî tevlîbûna xwe da çêkirin. Tenê xeyalekî wî hebû ku wî wisa bi ziman dikir. Rojek ji rojan di Kurdistana azad de bibe zimanên zarokên ku Bafirokên difirînin li esmanan. Hevrêzîn her tim digot bafirokên ku benê wî erdî be ew bafirok ne azad e. Evîna bê dawî ji xwe re hilbijartî bû û ev evîn jî heqîqeta gelî azadîxwaz bû. Wê jî dizanîbû ku xwegihandina vê heqîqetî tenê bi tolgirtina bi salan ve pêkan bû. Ji ber ku vê şahidiya xwîna rijandî a gelê xwe û rêhevalên xwe kiribû. Bi kelecana şoreşgerî ji bo rêhevalê xwe re jî dibû çavkaniya hêz û hezkirina hevaltiyê. Yanî car carê em me behsa bîranî dikir, bîraniyê wê dikir, dema wexta qordîne dikir, yanî bi hêjana wê kenê wê rastî me moral digirt. Dema me qordîne dikir, em qordînata me qordîne dikir. Bi ew qordîna wê me moral jê digirt. Deng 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 yek yek heval heval pirs dikir digot rewşa we çawa ye. Rastî di wir de em çawa bana di ku de bana bivana heva zîn kêleka me bû. Heva zîn him milê hevalê jin pir bû alîkar. Hezkirina xwe dida her kesî. Bi her kesî bi xwe dida girêdan. Bi rêxistinê naskirin îşte mere deynê ser piya bihiştin. A heva zîn taybetmendiyê wisa bû. Heva zîn îmkansins nîn baya heger hevalekî xort li wir baya yanî hevalê xort e hevalê jin ti ferq û cudatiya wê nîn bû. Gerek bi wan re biba alîkar. Heva zîn bi her însanî re biçûk biçûka re bû mezin mezina re bû. Bi hevaltiya xwe re her kesî dimeşa. Tê em divê dema şehadeta heva zîn bi Girê Spî çêbû Silûkê de heva zîn şehîd ket û dema dest hemla hemle çêbû heva zîn dûr de di Silûkê de fedayî şehîd ket. Rastî hinekî zehmetî ji me re hat. Me bawer nekir heva zîn şehîd ketiye. Yanî bi xwe hinek tişt tiştê ku ez behsa heva zîn bikim pir kêm e. Meriv bi zimana ancax em bi wê re bi jiyana wê re heta em xwe bigihînî wê asta wê bi hevaltiya wê re wek jin naskirin rastî heva zîn di wir de rihê ku YPJ'ê naskirin dida xwe jî dida naskirin û derdora xwe jî wek jin xwe nas kir. Şerê serê kaniyê de işte ser şehîdbûna heval zîn yani rastî jî em pê pir bandor bûn ke wek kesayet yani çaxa me bihîst rast e Me quwet dibir Tiltemir kar pir hebû yanî ama çaxan bi şahidbûna heval zîn ser televîzyonê de ez pê hisiyam yanî rastî jî ez pir Wek dibêje ez pê êşiyam yanî. Yanî wek tiştek hevalbûnek ji ber ez diçûm kî de me me çavê xwe li wî cî digerand, min li wê digerand. Ama piştî awa şehîdbûnê ew bû rastî yanî em ê çiqasî bêjim êşandinek çêbû. Di ronahiya azadî de esîman qîr dike û diheje. Di paxila dayikên azad de Keç û xortên bedev û leheng çekên xwe girtine dibin parêzgeha mirovahiyê û li rûmetê digere. Fermandar Zîn Amara jî yek ji van pêşengan bû ku di qadên cengan de dibû abideya rûmetê. Agirê dilê wî ji bo azadiyê bilind dibû, ji bo rûmetê xwe biparêze li hember çeteyên paramîlîter şer kir. Di sala 2019 de dema dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê êrişê Girê Spî û Serê Kaniyê kirin, Fermandar Zîn xwe bi çek û berxwedan dixemilîne û berê xwe dide çeperên şer. Ji bo parastina rûmetê bi fedayiyane şer dike û digihêje jiyana bêdawî. Dîsa jî dibêjin li hemberî fermandar Şeyh Zîn û hemû hevalê me YPJ hemû hevalê me jin yanî rastî jî em dîsa dibêjin em soza xwe dubare dikin hemberî van hevalan. Ge em tola wan yanî erdê nehêlin, em tola wan hêlînin. Yanî ji ber wilo em soza xwe neh dikin li hemberî hevalê me şehîd.